Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Temaşevanê hêja, Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Xweda Eze ve Cel Qur'ana xwe nî pîroz de dibêje, Inna a'taynakel kewther, fesalli li rabbike wenher, inne şani'eke huvel ebter. Gelê misilmana me bi wer soz dabû me got em ê şert û şurûtê udhiyê ji wer beyan bikin înşallah Xwedê Teala Eze ve Cel qewetê bide me û bide we. Pêxemberê Xwedê aleyhi selam wek di hedîsê de hebû hatû hatiye Dahha bi kebşeynî emleheynî eqreneyn. Pêxember aleyhi selam qurban şer jê kir kebşeynî emleheynî eqreneyn bi du beranê rengê wan reş û spî bû û bi quloç bûn. Kam biran gelê misilmana emrê va udhiya gerek çi bi? Çawa be? Emrê wana ji xwe wek Xwedê Teala Azze ve Cel dibêje di Qur'anê dibêje ve li kulli ummetin cealna mensekan liyezkuru ismallahi ala ma razaqahum min behimetil en'am. Gerek ev udhiya han ev qurbana han gerek ji en'ama be. En'am çi gelê misilmana yani ya ji deva be ya ji çêleka be ya ji pez be û bizîn jî dikeve dê. Zêdî vana başqeyî vana çênabe. Teyrik û ma teyrik û mirîşk û elewka vana çênabin û êdî jî wek hespa ma hespa çênabin. Yani Xwedê Teala Azze ve Celle gotî behîmetil en'am. En'am yani ya devey ya çêlekê ya pezi û bizin jî dikevê dê wek me cor got. Kam bilen emrê vana gerek çi qeyse be. Gava gi deve bi gerek 5 sal kiribi ketibi sala şeşa de. Gava gi çêlek bi gerek 2 sal kiribi ketibi sala sisiya de. Gava gi pez bi gerek sal kiribi û ketibi sala diduwa de. Lê gava gi ev ji bo bizina. Lê gava gi pez bi yani mîh bi şeş mehî jî bi û goştê wê hebe qelew bi çêd bi. Lê xeyrî wêna başqeyî wêna yani em bên çêlek meselen ya golikek gelekî qelew bi û kêmî çi qeysî qelew bû çi qeysî wezna wê pir bijî û emrê wêna kêmî di sala bi çênabe. Lê ev di vir de a a mîhê çêd bi gava şeş mehî bi û qelew bi çêd bi û bizin lazim wek me ji got bizin û mîh wana gerek salik û bijor dibe. Di vir de gelî misilmana em binerin wextê wê na kengî wextê wê ji xwe çênabe tu berî li mêja eydê şerjê ki gerek piştî misilman vedigerin ji li mêja eydê gerek wî çaxî duhakî yani bo jêr dibêjin çi dibêjin el udhiye yani wextê duhakî mero şerjê dike piştî li mêja eydê piştî mêja eydê mero şerjê ke ê berî li mêja eydê şerjê ke xwe ew goştikî adî ehlê xwe qedimandî ew nabe udhiye gerek Ji xwe re yekê dê şercê ke. Ve lazim wextê wê na piştî mêja eydê be. Em binarin gelî misilmana musteheb çilo mero çilo bike çilo biwezeîn yanî. Çawa biwezeînê çawa bela bike musteheb û a baş mero bike sê behr. Behrek jê mero bide mero ê vê qurbanê şercê ke behrekê jê ji xwe û zarokê xwe bihêle. Behra di bide feqîra û fuqeraa û û mesakîna û eytama elmuhim ê wana nas bike gerek bide wana behra sisiya bide cîranê xwe û ehlê xwe û aqribayê xwe û gerek li wana bozanî. Ma bû sê behr, behrek jê ji xwe û zarokê xwe re, behrek jê ji cîrana re û û ji ehlê xwe re were yanî dewlemend bin jî û behra siya ji feqîra û fuqera û mesakîna re. Belkî pirsek vir de bê kirin gelê misilmana yek bêje bê ma cîranê min ya aqribayek min heye ya cîranek min heye ne musilman in. Çê dibe, çê dibe tu bidî gava yekî feqîr bi, welew ne misilman bijî çê bidê tu çê dibe tu bidê dê, cîranê te welew ne misilman bijî çê dibe tu bidê dê, eqrîbayê te welew ne misilman bijî çê dibe tu bidê dê, belkî Xwedê Teala Ezze ve Cel wa hidayet bike li dînê xwe jî vegerin, belkî wek Xwedê Teala Ezze ve Cel gotî muellefetî qulûbuhum yanî wa bielifîne ser Îslamê dilê wa nerm bike bal Îslamê hişkirina Îslamê têxe dilê wan din. Heya ê esîr jî be. Esîr dijminê te û esîr ketî tu bidê dê ew jî çêdibe. Pirsin henî gelî misilmana xort morna pirsîn û me cewaba we da em dixwazin ji wer jî beyan bikin belkî Xwedê Teala Ezze ve Celle înşallah fêdê li me we bike. Pirsa ewil dibê gerek mero çêke bijîn yanî û bela bike ya mero xaftî bela bike. Tu bibijînî çêdibe û tu xaftî jî bela bike her du jî çêdibin. Cildê vê qurbana han yanî iyarê vê qurbana han ma gelo çê dibe ez bifiroşim ya çê dibe ez bidim wî qesabê ew ê gava ji hatî ji min şerjê kiriye ji bo te'ba wîna ji bo heqê wîna ez bidim wîna her du jî çê nabin. Çê nabe tu wê iyarê bifiroşî û çê nabe tu bidê ê qesabê ê hatî ji te şerjê kirî jî. Lazim tu wê jî bela bike bide fuqerana bide cîrana tu bide hinka. Ev gelek tu nefiroşin. Pirsa siya dibê yek bê mîhke ya berankî yek bê berankî şerjêkê bike udhiye ji xwe re bike qurban ji xwe re ma gelo zarokê wî pîreka wî pêr dikevêne ya nakevêne? Di vir de ew jî yanî çê dibe ku însan bê berankî ya pezkî ji xwe re şerjê ke ji xwe û zarokê xwe gişare. Yanî jêr jî û zarokê wî na gişare çê dibin. Delîlê me çi gelê misilman e? Ata bin Yesar radiyallahu anhu dibê me pirsî ji Ebu Eyyub el-Ensarî. Got min got udhiyê di wextê pêxember de aleyhissalatu vesselam di ehdê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çawa bûn? Got kana raculu yudahhi bişşati anhu ve an ehli beytihi. Got yek zilam dihat ji xwe şat yanî pezik tanî beranek tanî ji xwe û zarokê xwe pîreka xwe şerjê dikir. Hinek bêje bê ma belkî zarokê min 10 15 insan bin çi qeyse bijî çê dibe. Madem hûn di nefsa malê de ne ge bav şerjê ke ew udhiye ecrê wê û thewabê wê ji bav û pîreka wî û zarokê wî bi temamî re yî inşaallah teala. Em hêvî ku Xwedê Teala Ezze ve Cel dehya va misilmana gişa qebûl bike inşaallah teala. Xwedê Teala Ezze ve Cel qurbana me misilmana gişa qebûl bike û Xwedê Teala Ezze ve Cel taqetê û qewetê bide wa însanê ge nikaribin qurbana şerjê ke Xwedê Teala Ezze ve Cel bide wa qewetê bide wa inşaallah û alîkariyê bide wa giş salek di ji xwe re şerjê kin inşaallah û ê gi şerjê kirin Xwedê Teala ji wa qebûl bike. Em hêvî Xwedê Teala Ezze ve Cel me û misilmana ji ecrê wa jî mehrûm neke. Amîn amîn welhemdulillahî rabbil alemîn. Wesselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuh.